Yakinin parastın agar yapa gara agahant, go anya an nusra erişi sevilan deke da go navbara kurdu arabanda na koki der kevin. Yapa ga bangal arteşe azad gir go sinyore kiş cagdarin anya an nusra re deyna. Erişen cebhat an nusra, ahrar şam u koma sultan murad, lesar taha şeyh maksud ahla bebar davam dikin. Uj anjame wan erişan da walati en sevil dibin qurbani. Yapa geji bangal arteşe azad gir go sinyore kiş wan komen cagdar re deyna. U tekez dike, gu au kongreda istihbarati Tirkina. Îroja rekedin çekdarên Cebhatun Nusra û Ahrarê Şam li gel Koma Sultan Murad taxa Şeyh Maksud a Helebê got taxaka Kurdan e topbaran kirin û di encamê de herî kêm welatiyekî jiyana xwe ji dest da û pênc welatiyê din jî birîndar ketin. Hin çavdêr ji taxa Şeyh Maksud dane diyar kirin ku ew komên çekdar îroj çar aliyan ve careke din dest bi êrişê xwe li ser taxê kirin û ew bi topên hewnê topbaran kirin û di encamê de ciwaneke Ereba bi navê Nûra Ahmed Xelîl jiyana xwe ji dest da û pênc welatiyên din jî birîndar ketin. Li ser van êrîşan yekînên parastina geriye pege di daxuyaniyekê de bangil artêşa azad kir go sînorekî ji Cebhatun Nusra û hevalbendê wê re deyne. Ji ber ku dixwazin nakokiyê di navbera Kurdan û Ereban de duwê taxê de derxîne. Yapege ragihand gowan li gel El Cebhe Şamî li ser agirbestekê li hev kirine. Lê piştî çend xulekan Cebhatun Nusra, Ahrar Eşşam û Koma Sultan Murad ew agirbest dîze bin pê kirin. Yapege amaje kir ku êrîşên wan komên çekdariyên girêdayî îstixbaratê Tirkîna ji çar aliyan ve êrîşî taxa Şeyh Maksud kirin. Her wiha yapege tekez kir ku ew êrîşî sivîlan nakin wek guhin alî li ser wan belav dikin û got ku Cebhat an Nusra xelkê weke armanc digire da got tev li heviyê derxîne. Ji aliyekî din ve odeya operasyona Burkan el Furad ragihand ku êrîşên li ser taxa Şeyh Maksud xizmeta şoreşa Sûriyê nake û dikeve di xizmeta desthilata Sûriyê de. Berdefke Burkan El Furad Şervan Derviş de dahiyaniye ke daragahand. Gotaha Şeyh Maksud ve gecehi aramiye bu kocbaran te naskirin. Jiber ve egeynaya kabul kirin. Go iriş li serve tahe berdevan bikin. Şervan Derviş ani zaman. Go av kom bisi khoren derve ve gredayna. U tane bi berjewandiyen khoyen taibad de fikirin. Berdefke Burkan El Furad tekez kir. Go armanca an Nusra u haval bendir ve awa. Go tevli haviye li tahe derkhina. Evde haftana êrîşên Cebhatun Nusra, Ahrar Şam û Koma Sultan Murad li ser taxa Şeyh Maksud a Helebê go piraniya wan niştecîyên Kurdên berdewam dikin û di encamê de kesên sivîl jî dibin qurbanî û tevî go çend caran agirbest li wê derê hatiye ragihandin lê yepege dibêje go komên çekdar agirbestê dişkînin.